Jineoloji û perwerde mülkiye bir tane. Yek şarmancên bingehîn ên jineolojiyê bi pêşxistina xebatên perwerdeyê ya bi beşên cuda yên civakê re ye. Hege perwerde, çalakiya veguheztina hemû ezmûn û zanînên bi destxistinê tê binavkirin, wê demê xweza mamosteya yekemîn a mirovayiyê ye. Di pêşveçûn û guherîna gerdûnê de xwezayê xwe di nav milyonan salan de afirand. Her ku mirov di vê pêvajoya afrîner de bi pêş veçûn, ew fêr bûn ku zimanê xwezayê fêm bikin û guh bidin hişyariyên wê. Ew fêrê peydakirina xwarin û çêkirina cil û bergan, dîtina stargehan bûn. Her wiha bi ger û geşta di nav xwezayê de nêçîrkirin û di dawiyê de bi van ezmûnan te şedan jiyana xwe û hin tişî veguherandin baweriyên pîroz. Di jiyana gerdûnî de jin her tim bûne xwendekarên herî baş ên xwezayê. Wekî ku tê zanîn mirov û hemû zindiyên xwezayê zarokên xwezayê ne, jin jî zarokan tînin dinyayê. Xala hevpar a di navbera wan de dayîk tîbû. Di jiyana xwezayî de zayîn, xwedîkirin, parastin û hezkirin ew taybetmendî bû ku jin nêzîkî hev dikirin. Ew bûn xwendekar û mamosteyên yekemîn ên xwezayê. Wan bi tiştên ku ji xwezayê fêr bûn, zarok, mêr û civak perwerde kirin. Dereya dirêj û dijwar a rêwîtiya civakî de jinan qet ji bîr nekir ku ew xwendekarên xwezayê û mamosteyên civakê ne. Ji ber ku wan qet çavkaniya zanîna xwe rêbazên fêrbûnê an pîroziya hînkirinê înkar nekirin. Dizanibûn ku dê çi, çawa û kengî hîn bikin. Çawa ku xweza cudayiyê naxe navbera zarokên xwe, jinan jî bi hevkariyê zarokên xwe perwerde kirin. Zarok neyên dayîkekê, ya hemû dayikan bû. Di vê pêvajoyê de dersa yekemîn li ser wate û hêza civakîbûnê bû. Bi hezaran salan jinan bi vê ferasetê xweza nas kir û gelek zanistên ku civakîbûnê pêk tînin afirandin, jiyan keşf kirin û li dora civateke exlaqî û siyasî bi pêş xistin. Di wê demê de dibe ku jinan dizanibû ku di vê perwerdeyiya zarokên xwe nehêlin ji kesên din re. Ji ber vê yekê di civaka xwezayê de ku xwedawenda dayîk lê serdest bû, perwerde yek ji erkên sereke yên jinan bû. Bi taybetî di warên ol û baweriyê de berhemdarî û şifadayîna bi dermanan zarokanên û xwedî derketina wan, şiyana wan a xwedîkirina civaka xwe bi rêya komînal rêzgirtinek kur afirand. Piştî demekê mêran ji ber vê rêzgirtinê hêsûdî kir û bi zext û êrişên dijwar saziyên ramana bavigsalarî yên damezrandî ava kirin. Hêdî cihê jinan di nav civak û perwerdeya zarokan de guherî. Di van saziyan de zarok bi taybetî kur, ji bin venêrîna dayîkên xwe derdikevin û dikevin bin kontrola civakê û di dawiyê de jî ya hêzên otorîter dewletê. Bi hêsanî dikare were gotin ku desthilatdar bi perwerdeyê civakan bi dest dixin û ev mafê herî bingehîn tê desteserkirin. Ji destpêka dibistana seretayî bigire heta zanîngehê dewlet bi hezaran salan li ser zarokan ferz dike ka çawa rûnin û rabin. Bi milyonan zarok û ciwan her roj bi vê pergala îdeolojîk a ku hişê wan zuha dike û jiyanê dicemidîne tên perwerde kirin. Vê pergalê ji bo ku desthilatdariya xwe bidomîne heta niha qet destûr nedaye perwerdeyeke civakî. Lê dîsa jî li rojhilata navîn bi hezaran salan ciyên olê, keşîşxane û medreseyan wekî saziyên perwerdeyî xizmet kirine. Başguhkirina vê ezmûna perwerdeya zanîna berhevkirî ya civakê bi îdeolojiyek otorîter ve girêdayî ye. Dîsa di nav vê pergalê de dibistanên taybet hene ku armanca wan bi giştî aboriye. Wan jî perwerde veguherandiye kel û pelek ku were kirîn û firotin. Ji ber vê yekê jî pergal li ber hilweşînê ye. Êdî civak li ser pergaleke ku berpirsiyariya ji dil û hezkirinê nîqaşan dike ku zanistê esas digire. Ev jî di xwezaya jinan de heye. Dibe ku ji ber vê yekê peyva perwerde hatiye bikaranîn. Ev jî hem di Kurdî de û hem jî di Farsî de tê wateya xwedîkirin, parastin û hezkirinê. Ev taybetmendî mîrateya xwedawenda dayîk a ji bo jinan e. Bi deh hezaran salan e ku dayîk hemû mirovahî wek zarokên xwe hezkirine, parastine û xwedî li wan derketiye. Jineolojî jî bi vê ermancî têgeha perwerdeyê ku binge û dîroka perwerdeyê îfade dike, li gorî wateya wê ya rastîn li ser disekine. Ango di serî de zarok û ciwanan ji pergala perwerdeya hovanê ya modernîteya kapîtalîst biparêze, wan dibin baskên xwezaya dadperwer a jinan de bi perwerdeyekî hezkirin û bi nirxên civakî û felsefeya azadiyê xwedî dike. Îro qada perwerdeyî ji bo her qada jiyana civakî bûye pêdiviyeke girîng û meseleyeke hebûn û nebûnê.
بنێرîna jinên ku xwendekar û mamosteyên yekemîn ên xwezayê bûn, tenê ew dikarin bi rêya pergaleke perwerdeya zanistî, xwezayî û teorîk a modernîteya demokratîk jiyanê ji nû ve biafirînin. Perwerdeya damezrandî ya dewletan dê gêiştina perwerdekirî ve diguherîne parçeyek kaxiz û zarok û ciwanan ji jiyana civakê qut dike. Her wiha civakê ji sazî û kevneşopiyên xwe yên perwerdeyê dûr dixe. Ev her du sedem ji bo civakê wendayên girîng û bi tena serê xwe pêşveçûna jineolojiyê wekî qadeke perwerdeyê ya cuda ferz dikin. Çawa ku di civakên xwezayî de afirandin û parastina civakê de yek ji çalakiyên jinan ên sereke jinan perwerde bû, îro jî weke pêdiviyeke ji bo avakirina civakek exlaqî û siyasî, jineolojî dê her cûre lêkolînên teorîk û akademîk bi pêş bixe ku bikaribe saziyên perwerdeyî yên azad ava bike. Li seranserê dîroka Rojhilata Navîn, Hêzên Şaristaniya Demokratîk bi berdewamî alternatîfên wek dibistanên felsefeyê, navendên olî, medrese, mezheb, keşişxane, tekye, mizgeft, dêr û perestgeh hemû wekî saziyên perwerdeyê bi pêş xistine. Jineolojî van û ezmûnên cûr bi cûr ên dîroka jinan ên ku di tariyê de mane ve dikole û hewl dide ku bi bikaranîna teknolojiyên îroyîn modelek perwerdeyê ya bihêztir û nûjentir a demokratîk pêşkêşî civakê bike. Yek ji armancên bingehîn ên jineolojiyê jî hevkariya beşên cuda yên civakê ye. Li ser vî esasî jineolojiyê bi berfirehî pirsgirêkên perwerdeyê dinirxîne û plansaziya xwe dike da ku qadên xwe yên wek aborî, ekolojî, demografî, siyaset, etîk, estetîk, tenduristî, dîrok û qadên din ên dibe ku di pêşerojê de hewce bibin biafirîne û xebatkarên xwe bigihîne. Ev yek bi awayekî berfireh rêxistinekirina dibistan û akademiyan ferz dike. Dema ku pergaleke perwerdeyê tê plansazkirin, li şûna afirandina modeleke perwerdeyê ya yekalî divê çalakiyên pratîkî li ser bingeha prensîbên demokratîk werin bi pêşxistin, da ku rê li ber mayîna teorîka pergalê were girtin. Divê ev çalakî bernameyên dersê, têkiliyên di navbera mamoste, xwendekar û malbatan de û beşdariya ji beşên cudayên civakê di nav xwe de bigirin. Gava ku jin û zanista jiyanê jineolojî di nav civakê de bi bandor bin, civak jî dê ji dewlet û hiyerarşiyê dûr bikeve û li gorî xweza şert û mercan xwe bikîne rêbazên xwe yên demokratîk û azad.